şoreşê de cî bigire. Helbet jina ku hat tevlî bû, çek rakir, qamîre rakir ew bi xwe jina zana û bi cesaret e. Serî de konferansê siyemîn ê ragihandina jina azad li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rêber Apo li hemû şehîdên ku di vê xebatê de him bi çeka xwe him bi objektîfa xwe berê wê dana rastiyê li hemû gelê ku vê xebatê dişopînin em li wan pîroz dikin. Bêguman îro em bi xwe jî wekî ragihandina YPJ'ê di konferansê siyemîn ê ragihandina jine azad de amade bûne. Ji destpêka wê hetanî dawiya wê him perspektîfên Rêber Apo, him perspektîfên ku girêdayî jin hatin xwendin, him jî nirxandinên ku di derheqê vî karî de hatin nirxandin, rêziknama wê jî hate xwendin. Gelek berhemên ku bi rastî jî di vê şoreşê de hatibûn kirin, li wê derê gelek biryar û gelek nirxandinên dîrokî pêşketin. Bêguman mirov karê vê bêje, di konferansê de û atmosfera konferansê rastî rojekî bi xwe dîrokî bû û kombûna ewqas jin û li gel hev carekî rastiyên şoreşê mirov bînê gel hev û carekî dî dîrokê zindî bike di vê rojê de bi rastî jî rojên pir dîrokî ne. Ez karim vê bêjim ragihandin rastî ye, ragihandin heqîqet e, ragihandin rêbertî ye, ragihandin cewhera ku bi rastî mirov vê şoreşê bidê naskirin. Niha çavê cîhanê giştî li medyayên civakî ne û bi taybet wekî nûçegihanên jin ê ku bi rastî her roj, her kêlî, her saet hem em bêjin destkeftiyên gelê xwe hem jî em karin bêjin kêliyên ku di şoreşê de derbas bin hem jî êşa gelê xwe dema ku didin ragihandin ya de di medyayên civakê de bi rastî ev em karin bêjin wêneyekî pir xweş derdikeve û bi taybet Ev êrîşên dawî ê ku li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê tên û bi taybet wekî jin ku tê hedefgirtin, em wekî ragihandina YPJ'ê ji bo ku em van heqîqetan, van êrîşan vala derxînin, em ê him bi pênûsa xwe, him objektîfa xwe, him bi çeka xwe di çepera de bidin ji rastiyan û ji gelan re bidin xuyakirin ku rengê jin wekî nûçegihan ya de wekî em bêjin ragihandin Karê di hemû qadan de rol bileyzê. Bêguman wekî ragihandina YPJ'ê jî rol û misyona ku di konferansê de me da ser milê xwe çi bû ku em carek din soza him tekoşîna xwe him xebata xwe me carek din di wê derê de nû kir û bi taybet li ser şopa rêhevalên xwe yên şehîd û herî dawî wekî şopdarên rêheval Dilovan wekî şervanê wê Carek din me soza xwe li konferansê da ku em vê xebatê bi cewher û bi heqîqet bidin nasîn ji gelê xwe re. Ji bo vê konferansê destpêkê de em li Rêber Apo Li hemû xebatkarên me şehîdên ku canê xwe di vê dozê de feda kirine em pîroz dikin. Ev carî yekem e tevlî konferansekî vî rengî dibin. Lê ez bawer im ku tewcîheten ku jê derketiye ji bo me bibe hêzekî em li gorî wê hêzê jî tev bigerin. Ji ber ku ragihandin ew wesîle ku bi bandor e. Tu meyze dikî di sîstema kapîtalîzmê ragihandin li gorî Sîstema ku desthilatdar tê meşandin lê ema di sîstema me de rastiya tê jiyankirin, rastiya ku heyî tê nîşandan. Ev sîstema ku desthilatdar yê ku li jinê her hemû awayî êrîş li ser wê dide meşandin, em wê jî didin pêş. Yanî mînaka herî dawî jî ev e. Yanî tu meyze dike niha di şoreşa Rojava de jin vê şoreşê bi rê ve dibe. Jin xwedî vî şoreşê ye. Ev şoreş jî bi navê jinê tê naskirin. Lê belê ji ber ku alem jî giştî jî dizanê ku jin bigihîje azadiya xwe yanî sîstema desthilatdarê bişike. Kêlek wê jî mesela tu dikarî ragihandinê jî bile şer bidê sekinandin. Ev rastiyek e tê jiyankirin jî. Ji ber ku ragihandin sînora wê nîne. Em dikarin bi riya ragihandinê jî bibin pênûsa jina azad. Baş em dizanin ku bandora wê ji me miyê jî. zêdetir be jî. Ji bo wê jî em dibêjin bi rêya ragihandinê em dikarin ev sîstema ku em dixwazin bidin rûnişkandin û em ji bo wê jî şer dikin, xwîn dirijînin, em dikarin hemû cîhan em vê sîstemê bidin iqnakirin û dawiya de jî ez dibêjim ku em ê şûndarî şehîdên xwe bin, em ê şûndarî Rûhenda û Dilovan bin û hemî şehîdên ku di vê dozê de canê xwe dane. Ji bo çapemenî û raya giştî, di dîroka 28 ê şeşan 2020 de weke jinên rojnamevan ên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê me konferansa xwe ya sêyemîn li dar xist. Konferans bi beşdarbûna 86 delegeyan ango endamên ragihandina jin pêk hat. Di konferansê de li ser rewş û geşedanên ku li herêmê û li cîhanê diqewimin, rol û erka dazgehên medyayê di ragihandinê de, hebûn û nasnameya jin, pirsgirêkên ku jin û civak ku di bin êrîşên modernîteya kapîtalîst de dijîn, di eniya çapemeniya jin de çareseriya weke feraset, hişmendî, rêxistin çi ne, bi berfirehî hatin nîqaşkirin. Di serî de bi armanca gihiştina dengê jinê û rastiya jina azadîxwaz ji tevahiya cîhanê re YRJ hate avakirin.